Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbil ve Rabbil alemê. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudriya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gopey rêç û şopa wan meşeyan heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Îsra ayeta 76. Dîsa di derheqê van kafira de ya, di derheqê van yehûdiya de ku şeytaniya xwe û dek û dolab û fiîlê xwe yê genî ku dane nîşandan Allah Teala wa ji me re behs dike. Yehûdiya ji pêxember re ev gotin li Medîna Munewwere, Wiha ge bira tu pêxember î, de here naxwe Şamê, ew der welatê pêxember e, tu jî here wê derê. Tu pêxember bê çi îşê te li Medînê heye demêzêne. Heke tu pêxember î here Şamê. Şam welatê pêxember e. Û wa Yehûdiya zanîbû jî ku Muhammed heq pêxember e ha. Lewra wesf û nîşanê wî hemû di kîtaba xwe de di Tewrat û Încîlê de didîtin, zanîbûn. Yanî di Tewrat û Încîlê de negotiya pêxember îllah divê ku li Şamê bin. Tiştekî wilo nîne, wa ji cem xwe gotiya. Û wan zanîbû jî ku Muhammed wê li ku derê werê. Wesf û nîşanê wî tev zanîbûn. Ji kurê xwe bêtir wî nas dikirin. Niha jî evan însanê ku ji îslamê aciz in ji aliman re dibêjin wextê ku mala têne di TikTokê de weaza dikin dibê mala çi îşê te li TikTokê heye dibê heke tu mala bê dibê here camiyê. Yanî dibê qey îslam dibê ku di camiyê tenê de bê. Îslam ji nava camiyê dernekeve. Ya hûn pîsîtiya xwe li hemû deverê bela dikin, çima misliman ne hûn dînê Allah Teala Îslamê li hemû deverê bela nekin? Dînê Îslamê hatiye ku ji însana re bê. Ê însan di ku dê de bin? Em ê çine wê dirê Îslamê bêjin. Hûn di vir de nameyên di vir de em ê li pey we. Hûn hene ku dirê em ê li pey we êne wê dirê em ê li wir Îslamê bêjin. Ji vê guha me Îslam bila di nava mizgeftê de hepskirî bê, Îslam derbasî derve sikakê nebê. Îslam ne wê li sûkê, li çarşiyê, li bazarê, di mektebê de Îslam nebê. Di cihê govend û reqsê de Îslam nebê. Di ti devera de Îslam nebê, di meclisê de Îslam nebê, di vir de Îslam nebê, li hemû devera erda Allah Teala dibê ku li hemû devera Îslam hebê. Divê na bila Îslam di camiyê de bilmêja xwe bike û xilas. Bila Îslam eleqa xwe bi heyat û jiyana me newênê. Îslam dînê heyat û jiyanê ye. Haydî van Yehûdiya we în kadû muheqeq nêzîk bûbûn ku leyestefîzzûneke te bêşênin, te aciz bikin, henekê xwe bi te bikin, mînel arzî, ji erda Medînê te derxin, te pê yanî te aciz bikin ku tu mecbûr bê ji vir derkevî. Liyuxrîcûqe liyuxrîcûke deqine te derxin. Mînha ji vê erdê yanî ji Medînê. Bêhna te teng bikin, te aciz bikin ku te ji vê dê derxin. Ê weyîzin wê çaxî heger van Yehûdiya, van kafira te derxistimane ji Medînê, la yelbesûne nedisekinîn xîlafeke bi şûn te de, di wî welatî de nedisekinîn îlla qelîlen wê demeke hindik mabana lê wê peyre çibane hilakê. Yanî qey gava van Yehûdiya tu ji Medînê derxistî îdî wê Medîne ji wan e mabana. Êdî ew ê sax bimênin na piştî demeke hindik me yê ew birbane helakê. Sunnete men qed arsalna qebleka wek wê qanûna sunneta me sunnetullah ev qanûna Allah Teala ya ya wayê ku men qed arsalna qebleka. Van Resûlê beriya te jî min Resûlî ne vayê ku beriya te me Resûl şiyandibûn. Bê çawa van umetê beriya te pêxemberê xwe wextê ku derxistin ji welat me ew milet me bire helakê, a van Yehûdiya jî ku te ji Medînê derxin em ê wa jî bine helakê. Em vê ji wa re nahêlin. Wela tecidu tu nabînî li sunnetîne ji qanûna me re tehwîlen guhertinekê yanî qanûna me nayê guherandin. Me wilo qanûn daniya. Kîjan qewmê ku pêxemberê xwe ji wî welatî derxê em wan sax nahêne em wan dibine helakê. Ev qanûna me ye. Ev rêbaza me ye. Ev sunnetullahek e. Sunnetullah nayê guherandin. Ev çi? Heta qiyametê jî wilo bê. Ji vî welatê Rojhilata Navîn Îslam rakirin. Îslam berê hakim bû, ev sala zêdetir Îslam hatiye rakirin. Qanûnê kafire anîne vê dirê. Layîqliq û demokrasî, komûnîst û sosyalîst e. Zarwê vî welatî bûn, zarwê mislimana bûn, lê çûn pey kafira çûn qanûnê wa tênin û hê jî milet raya xwe oya xwe dê wa qanûna Allah Teala rakirin ji vê dirê. Ji vî welatî qanûna Allah Teala rakirin. Qanûna İslamê ne hakim e. Qanûnê kafira ne hakim. Layîqlik û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm, qanûna İsviçre, Almanya, Fransa, İtalya, nizanim çi. Qanûnê wan hakim. Qey Allah Teala vê bihêlê, nahêlê. Lewmanê Allah Teala mezin e, her tim me dê ezab dan. Va zalima musalatê ser serê me dike. Ev cezaya me ye. Ev cezayê me ye. Heta em nevegerine Quranê, ev zalim ser serê me ranabin. Ya Muhammed, eqîm salate, li mêja xwe bike. Li dulûk şemsî, dema ku roj Ji nîvê ezmana çû. Ji wê dirê li mêj dest pê bike îla ğeseqil leylê heta ku şev werê. Yanî heya mexribkî. Li mêja nîvro ya esrê û ya mexrebê û eşa. Heta ku şev werê. Li mêj bike. Mesela Allah Teala emrê pêxemberê xwe dike dibê li mêj bike. Na hinek cahil û ehmeq derdiketin ya dibê ne esil li mêj e. Dibê li mêj ne muhîm e. Ya dibê li mêj. Welo zêde ne tiştekî muhîm û mezin e. Ya Allah Teala emir kiriye gotiye li mêj bike. Tu dibê na wela min mêj nakim ne esil mêj. Ya wê ferz e. İnne salate kanet alel mumine kitaben mewquta. Li mêj li ser mumina kitêbeke hatiye ferzkirin bi xwedî wext. Wa Qur'an el fecrî û Qur'ana fecrê yanî li mêja fecrê jî. Bike. Înne Qur'anel fecrî muheqeq li mêja fecrê a serê sibê kane meşhûden melayket hazirî wir dibin. Melayketê şevê û melayketê biro. Di wê wextî de melayketê şevê goyîdî diçin û yê biro tên her du li wê dirê û li mêja sibê dibînin. Wa minel leylî fetehecced û qismekî şevê jî teheccud bike, raba, terka xewê bike. Tehecced bîhî. Bi Qur'anê terka xewa xwe bike. Nafîleten leke ev li ser te tiştekî dî zêdeyî ferza ye. Yanî li ser pêxember ji xênî ve her pênc wext li mêj ferz, li mêja teheccuda a şev nimêja jî ferz bû. Lê li ser ummeta te ne ferz e. Asa en yeb'aseke hêvî heye ku te bişênê Rebboke Rebbê te meqame mehmûda Rebbê te te bişênê meqamekî ku hemdê wî tê kirin. Ew meqamê ku hemdê wî tê kirin Got meqamê şefaetê ye. Em ê şefaeta mezin bidine te, tê şefaetê bikê, wê hemû kes hemdê te wê bikê. Veydî dema ku Allah Teala emrê pêxember kir got tu jî hîcret bike ji Mekkê here Medînê piştî 13 salan emrê hîcretê hat. Pêxemberê me îdî wê ji Mekkê hîcretî Medînê kir. Pêxemberê me ev Dua bi emrê Allah Teala got, Ve qul û bibêje ya Muhammed, Rabbî ey Rabbê min, edxilnî min têxe mudxele sidqin, ciyekî rastiyê. Ya Rabbî min têxe Medînê, min têxe bajarê Medînê de mudxele sidqin, bi ketineke rastî. Yanî yeke ku tu pê razî bê. Ez tê de tiştê nexweş nebînim. Yanî dema ku ez ketime Medînê de ya Rebî min daxilî Medînê bike ku tiştê nexweş newne serê min. Wa exricnî û ya Rebî min ji bajarê Mekkeyê derxe muxrece sidqin bi derxistineka qenc, xweş. Yanî qelbê min, hişê min ne li ser Mekkeyê bê. Yanî ez bi riza xwe ez derkevim. Wec'al lî û ji min re jî bigerêne min ledunke ji cem xwe sultanen nasîren, qeweteka ku ti alîkariyan pê bikê li ser neyarê xwe. Ya Rebî qewetekê bide min li hember neyarê xwe, li hember van kafira qewetekê bide min. Û ya Muhammed vê jî bêja. Wextê ku tu ketî Mekkehê de, meze piştî ku ji Mekkê derket hicretî Medînê kir, piştî heşt salan, neh salan ku êdî çû Mekkeyê, Mekke fetih kir ji destê wan muşrikan, ji Darulharbîtiyê kire Darulislam, berê welatê kafira bû, kire welatê Îslamê. Wextê ku kete Mekkê de, wequl bibêje Cael heq, heqî hat, heqîqet hat. Yanî îslam hat. Ve zeheqel batîlu batil çû. Yanî kufr çû. Innel batîle kana zehûqen. Muheqeq batil ew ê herê, mecbûr e herê. Dema ku heqîqet hat, El hequ min Rabbîkum, heqîqet ji cem Rabbê we ye. Tiştê ku ji cem Allah Teala hatiye heq e. Tişta ku ji cem Allah Teala hatî îslam e. Dînê Îslamê, qanûna Îslamê, ev Quran, Îslam heq e. Ji xeyrî Îslamê ev qad dînê dî batil in, pûç in. Go heq hat batil wê herê. Weke niha tarîtî ya. Go rehnî hat, roj derket tarîtî diçê. Tarîtî û ronayî bi hev re çênabin. Dera go rehnî lê hebê tarîtî dibe go nemê. Tarîtî hebê rehnî li wir nîne. Rehnî hebê tarîtî diçê. Gotibê wela rehnî heye û tarîtî neçûbê nexwe min bê ew ne rehnî ye. Dera ku îslam lê hebê gere divê ku kufr li wê dê nebê. Kufr hebê mane ku îslam li wê dê nîne. Innel batile kane zehuqa batil muheqeq ew ê herê. Ê deka mêzên di va dewletê Rojhilata Navîn de. Ma ne batil hakim e. Yanî kufir hakim e. Qanûnê kufrê layîqlik û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm, qanûnê beşerî hakim in. Ev batil e. Tişta ku ne ji cem Allah Teala bê batil e. Ê ma qey ev layîqlik û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm ji cem Allah Teala hatine? Na. Ev qanûnê beşerî ji Almanya, ji Swîsre, ji Fransa, ji vir û dera dinê anîne. Însana ji cem xwe çêkiriye. Ma ji cem Allah Teala hatiye. Di meclisê de 500 600 heb wekîl leb kom dibin, qanûna derdixin. Ev qanûn ji cem wan in an ji cem Allah Teala ne? Ji cem wan in. Ê tiştê ku ne ji cem Allah Teala bê hemû batil e. Ya di va dewleta de, di hemû dewleta de batil yanî qanûnê beşerî ê ku ji cem nefsa xwe derxistine însana çêkiriye hakim e. Ê di binê va qanûnê beşerî de, di binê vê batilî de vaya camî hene, mala hene, waiz hene, miftî hene, îmam xetîb hene, îlahiyat hene, terîqet hene, terîqetê ku babe girêdayî ne, alimê ku babe girêdayî ne. Evane hemû dibê em îslamê dibêjin. Ya heke ev îslama ku hûn dibêjin îslam bê, heqîqet bê, tevekê îslamê bê, ne sansor û embargo bê, ne kêmayî û meqeskirî û nuqsankirî bê, ev batil çima sekiniye bi sedsal dusedsal? Çima sekiniye? Allah Teala dibê ku heqîqet hat, batil wê çê? Ê bana va batil nemaye. Heke bira hûn îslamê dibêjin, mezheb sedhezaran bi zêdetir melayê ku bi va sîstem û partiya ve girêdayî ne, ê layîq û demokrat ve girêdayî ne, di bin kontrola wa de dibê em îslamê dibêjin, em ê xizmeta îslamê kin. Ya heke bira ey van terîqetê ku hûn bi sîstemê ve girêdayî ne, ey van Mala û alim û miftî û waizê gon wa ve girêdayî ne. Heke bira hûn heqîqetê dibêjin, hûn îslamê dibêjin, çima naxwe ev batil naçê, çerxa batilî digerê, çima batil ji we re musade dikê, ev sîstem çima ji we re musade dikê? Piştî ku musade dikê, naxwe ya ku we ne heqîqet e. Ya we heqîqet bane divê ku ev çerxa batilî negere hava nav sedsalî. Xwe nexapênin, milet nexapênin. Ey bel'emin û ey ayetfiroşin û ayetveşêrin û. Ez behsa va alimê ku bi va partiya ve girêdayî. A partî bê B partî bê ferq nake. Di hemû partiya de hinek alim hene. Alim ne ayetfiroş û ayetveşêr. Ya hege tu di wir de tu bi rastî jî tu îslamê dibêjî ew sîstema te ew partiya te di eleyê îslamê de çima çerxa wê digerê? Çerxa wê bigerî mane ku te wezîfa xwe nekiriye. Te heqîqet negotiye. Te heqîqet gotibana ew partî divê ku nebana. Ev partî hemû jî batil in, dijî îslamê ne. Û girêdayê bi hemû partiya A partî B partî. Bê tirka ve bi bê kurmanca ve bi ferq nake. Û bê ereba ve bê. Îlle alim li di bin kontrola wa de hezkiroxê wa, terefdarê wa, alîgir û piştgirê wan hene. Hûn dibê em îslamê dibêjin ey alimno, ey melano. Çima nexwe ew çerxa wê partiya te digerê naçê ew batil çima naçê? Ew batil te ji xwe re dişixulênê. Tu aleyhê wê de nikarî kelîmekê gotineke sivik jî bêjî. Tu bêjê te li cem xwe nahêlin. Piştî ku te li cem xwe hiştine mana ku tu di bin kontrola wa de yî. Tu ji wan re xizmetê dikî. Tu ne ji Îslamê re xizmetê dikî. Îslam ne heme li mêj tenê ye. Li mêjek ew jî sereser e. Nawala Îslam li mêja heqîqî ye. Li mêja heqîqî bê ew tenê kafî ye. Lewra li mêj dibê Allahu Ekber. Di li mêjê de Allahu Ekber heye. Di li mêjê de eşhedü en la ilahe illallah heye. Muhammedun Resulullah heye. Elhamdülillah heye. Di li mêjê de dibê Allah meztir e. Allahu Ekber mana wê çi ye? Yanî Allah yê herî mezin e. Yanî ji bo qanûna wî divê ku em xebatê bikin. Qanûna wî divê ku hakim bê. Kî mezin bê divê ku qanûna wî hakim bê. Qanûna kê hakim bê mana ku tu mezinatiyê dê wî. La ilahe illallah ji Allah pê bez îlaha qebûl nakim, mebûda qebûl nakim. Ê pa ne vaye partiya te, urguta te, dewleta te hakim e. Ew îlah e. Ka te gotibû la ilahe illallah. Ka te dibê elhamdulillah pesn ji Allah tenê re ye. Ê vaye pesn ji wê urgut û partî û dewletê re ye. Naxwe ew li mêja te jî li mêjeke ambalajeke nava wê pûç e. Gwîzeke pûç e. Sereser e. Li mêj e lê naverok ne li mêj e. Xapandin e. Ka dera ku Allahu Ekber lê tê gotin li wê derê qanûnê Allah Teala hakim in na ê naxwe ne Allahu Ekber. Hezar carî jî tibê Allahu Ekber, milyon carî jî tibê Allahu Ekber ew papaxanîtî ye. Papaxan jî dibêje lê nizane çi dibêje. Ha. Yanî dewleteke layîq û demokrat ku misadê bike ji wê terîqetê re, ji wê diyanetê re, ji wî melayê re, ji wî miftî re, ji wî waizî re misade bike, mana ku ew e zirara xwe tê de nabîne. Zirara xwe tê de dîtibana misade nedikir. Heq û batil dijî hev in. Dera ku heq hat batil namîne, dera ku batil lê hebe heq wê dê nîne. Ya bi sal e batil hakim e, qanûnê beşerî hakim in. Ne xwe eva ku hûn dikin ey van terîqetê ku min va dewlet û partiya ve girêdayî ne, van alim û mala, va îlahiyata, va televîzyona, va filana, va bêvanê ku hûn dem dûr de we'za dikin. Ev tev we'zê we zirarê nadê wê sîstema layîq û demokrat ku zirar dabane musade nedawa. Xaya vana Sîstema xwe pê parêzin û va pê parastin e. Naxwe hûn şirîkê vê sîstemê ne. Hûn dibine şirîkê vê sîstema layîq û demokrat. Hûn şirîkê gunhê wê ne. Lewra hûn bel'emtiyê û sihirbazîtiyê jê re dikin. Ev qa partiyê ku hene xwe li ninga digirin bi saya we. Her partiyekê Çend alim li malan in derdora wê ne wê şipiya digirin. Hûn şirîkê wê layîqliqa wa, demokrasiya wa, komûnîzmiya, sosyalîzmiya wa ne. Hûn ji wa re xizmetê dikin. Hûn ayetê Allah Teala li xwesteka wan dibêjin. Hûn difiroşin, diveşêrin. Hûn bûne ayetfiroş û ayetveşêr. Hûn zikê xwe dagirine ji agirê cehennemê. Rabbê alemê dibêje, Laneta Allah Teala li wa ye û zikê xwe nadagirîne ji agirê cehennemê. Ve qul ca'el heqqu ve zeheqel batil innel batile kane zehuqa. Bêje bê heqîqet hat û batil çû muheqeq batil mecbûr e guherê. Mehkûm e guherê. Îdî Pêxember aleyhisselatu vesselam wextê ku kete Mekkê de wayê dil wê dilê bi temamî otorîte ji destê kufrê derxist, otorîte kete destê Îslamê de. Mane heqîqet hat Yanî otorîte kete destê Îslamê de. Ka niha otorîte destê Îslamê de ye? Yönetim, rêveberî, qanûnçêkirin destê Îslamê de ye? An destê layîq û demokrata de ye, komûnîst û sosyalîst û taxûta de ye? Naxwe hê heqîqet nehatiye. Xwe nexapêne. Xwe nexapêne. Hûn milet dixapêne, xwe dixapêne. Wenunezzilu em dişênin yekî gotiye siyasetê neka. Ya İslam siyaseta. Mana siyasetê neke yanî dev ji Quranê berde. Quran siyaseta. Pêxember siyaseta. Siyaset mana rêveberî yönetim. E, İslam dînê yönetimê ye. İslam hatiye ku yönetimê bike. Yönetimê ji destê însanekî weke te derxî. Yönetimê têxê destê Allah Teala de. Însanekî ku qanûna Allah Teala me yönetime bike. Yönetim heva. Siyaset mana yönetim, rêveberî, qanûnçêkirin. Wekî ku însanekî weke te tê yönetimê bike, bila qanûna Allah Teala yönetimê bike. Însanek bila bi qanûna Allah Teala rêveberiyê bike, ne bi qanûnê wey beşerî. İslam siyaset e. Lê ne vê siyaseta we ya beşerî, layîk, demokrat, komûnîst, sosyalîst. Em wê siyasetê nabin. Em wê yönetimê naxwazin. Em yönetima Allah dixwazin. Siyaseta Allah dixwazin. Em siyaseta A partî, B partî ya beşerî em naxwazin. Ve nunezzilu em nazil dikin minel Qur'anî ji vê Qur'anê ji ayetê Qur'anê ma ayetine wilo ku huwe şîfaun ve rehmetun lil mu'minîne ji mumina re Dibe şîfa û dibe rehm. Ayetê Qur'anê ku wan ji dalaletê rehet dike û ji mumina re ê ku îmanê pê bêne ji wan re dibe rehm. Û wela yezîdû zalimîne îla xisaren. Ev Qur'an li zalima ji xisarê pê ve tiştekî dîn wa zêde nake. Yanî ev ayetê Qur'anê ji mumina re dibine şîfa. Dermanê madî manewî û dibine rehm. Ê ku îmanê pê bênê rehmê lê dike. Ê ku îmanê pê nênê rehmê nake. Lê xisarê li kafira zêde dike. Naxwe ayetê Quranê li kafira xisarê zêde dikin. Kafirtiya ka kafirtiya hineka zêde dike û îmana hineka zêde dike. Ayetê Quranê îmanê jî zêde dikin, îmana mumina zêde dike û kafirtiya kafira zêde dike. Lê îdî ev însanê kafir çilo ne? Ve îza en'amna alel însanî wextê ku em ni'metekê qencikê li van însanê kafir dikin e'raza berê xwe dizîvirêne yanî şikrê me nake. Îmanê me nayêne û me ne'a bî canibî wilo tehêla xwe dizîvirêne yanî wilo qurretiyê dike. Û ve îza messehu şerru wextê ku îdî ev însanê kafir feqîrîkek bi ser de hat Zehmetîkek kane yeûsen bêhêvî dibe ji rehma Allah Teala bêhêvî dibe. Aha. Qul tu bêje ya Muhammed kullun her yek ji me jî û ji we jî em jî hûn jî ey kafir no ya'melu ala şakîletî. Li ser rêça xwe şopa xwe emel dike dixebat dike. Em li ser riya xwe ya İslamê dixebitin hûn li ser kafirtiya xwe dixebitin. Ferabbukum Rabbê we a'lemu bimen huwe ehda sebîlen Rabbê we çêtir zanê ka kî rêya wî rast e. Rêya me rast e an ya we rast e? Rabbê we pê zanê kî ji me di riya rast de bê wê sewaba wî bidî de kî riya xelet de bê wê cezayê wî cehenemê bidî de. Ve yes'elûneke anir-rûhî û ev kafir tên pirsa, evan yehûdiya tên pirsa rûh ji te dikin. Yanî ev rûh çi ye, tiştekî çilo ye, ev ê ku bedenê sax dike. Tên pirsa wî ji te dikin. Îdî qul tu bêje ji wan re, Er-rûhu min emrî Rabbî. Rûh ji destê Rabbê min de ye, yanî ew îşê wî îşê Rabbê min e yanî. Ilmê wî destê Rabbê min de ye, hûn nizanin. Wa ma utîtu minel ilmî derheqê vê de ilm ji we re nehatiye dayîn îlla qelîlen hindik. Yanî derheqê ruh de hindik tişt ji we re hatiye dayîn. Yanî zêde ilm derheqê wê de em nizanin. Ha weleîn şêna eger em bixwazin lenezhebenna Em ê bibin billezî ewheyne îleyka. Ya Muhammed em bixwazin ev Qur'ana ku me ji te re wehî şiyandiye em karin ji te bistênin. Yanî em wê ji qelbê te em bidine ji bîrkirin mehû bikin. Di kaxeza de nivîskî em mehû bikin. Yanî em bixwazin em karin wilo jî bikin. Sima pey re la tecîdu tu nabînî leke ji xwe re bîhî bi wê aleyne li ser me wekîlen. Yanî Tu wekîlekî tu nabînî yanî got tu wê carekê dî bi dest bêxî. Tu ji xwe re tu alîkarvanekî tu nikarî bi dest bêxî got tu wê Quranê carekê dî bi dest bêxî. Eger got em ji te bibin mehû bikin kesekî got wê Quranê ji te re bênê. Tu nikarê bibînê. Belê. Gelê temaşevana. Ha. Dewama ayetê ev jî pê bi eleqedar e. Eger em bixwazin em vê Quranê em karin ji te bibin yanî ji singa te derxin li ser kaxeza em mehû bikin û peyre tu nikarî tu kesî alîkarvanekî li ser bibînê ji xwe re îlla rehmeten min rabbîka lakin em vê Quranê di singa te de dihêlin li ser kaxeza dihêlin rehmeten min rabbîka ev jî rehmeke ji cem Rabbê te. Ev jî qencîk e ku Allah Teala Quran ji me re şiyandiye ji di nav me de hiştiye ev jî qenciyek e. Rehmeke ji cem Rabbê me. Înne fazlehu kane aleyke kebîren Qenciya Allah Teala li ser te mezin e. Allah Teala ev Quran ji te re şiyandiye û tu şiyandî wî meqamê Mehmûd û gelek tiştê dî qenciya Allah Teala li ser te zehf mezin e. Ev Quran ku hê jî di nav me de ye heta roja qiyametê ev qenciyeke mezin e di nav me de. Yanî ev rehberek e. Ev rêzanek e, rênîşanek e, xerîteyek e, navîgasyonek e, qilawuzek e ku rêya rastiyê şanê me bike lê me dev jê qedaye. Me çiwa qanûnê kafire girtine. Van partiyên me yê siyasî me dixapênin her yekî hinek bi navê Îslamê me dixapên, hinek bi navê kurdîtiyê, hinek bi navê tirka, tirkîtiyê tirka dixapên, hinek bi navê kurdîtiyê kurda dixapênin, hinek xwe dikine rengê Îslamê de înşallah û maşallah misilmana dixapênin. Ya hemû betal e, hemû taliya talî tê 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 di bin sêhwana layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê sosyalîzmê de kom dibin. Xizmeta vaqa partiya bi navê Îslamê jî bê, bi navê kurdîtiyê jî bê, bi navê tirkîtiyê jî bê xizmeta wa ji Komunîstî û sosyalîstî û layîqliqê û demokrasiyê re ko xizmeta wan ne ji însana re ya, ne ji îslamê re ya. Tu menfîeteke wan nagihê însana, tu feydeke wan nagihê îslamê. Ji zerarê pê be. Van partiya ji zerarê pê be tiştek nedane însana. Madî û manewî zerar dane însana. Ez amê li ser vê partiya goyê bi navê kurdîtî em ê bêjin. Me zerara madî jî da Kurda û zerara manewî jî da Kurda. Kurd ji dînê wa dûr kirin. Tirka û Ereba nikarîbûn me Kurda ji dîn dûr bikin. Kurdê me bi wan nehatine xapandin. Lê bi vê partiya bi navê Kurdîtiyê hatine xapandin ji dîn dûr kirin, kirine komunîst û sosyalîst û laîq û demokrat, bêedeb û bêheya kirin, bênamûs û bêxîret kirin. Û zerara madî jî dane wan. Bi qasî ku vê Vana zerara madî bi diroyê vana de Kurd hatine kuştin û ji welatê xwe koçber bûn, belawela bûn. Wekî dî bi ti kesî dî zerar nedît. Ev partiyê bi navê Îslamê jî bi qasî ku va zerar da Îslamê di bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de partî xwe dikê rengê Îslamê de. Va jî bi qasî ku zerar da Îslamê û da însana Ti kesî dî zerar nedaye wan. Bes ba wan nexapandin. Ya Allah Teala qanûn şiyandiya em qîma xwe vê qanûnê nayêne divê kam vê qanûna çekin. Haşa qey qanûna Allah Teala bi kêr nayê, têrê nake. Yani Allah Teala bîr nedibir, Allah Teala nizanîbû. Allah Teala kêmayî di Qur'ana xwe de hiştiya. Îdî partiya we wê timam kê. Yani ev Qur'an têra heq û mafê însana nake. Bi vê Qur'anê heq û mafê însana, bi vê receta Allah Teala, bi vê rêbaz û Rehbera Allah Teala heq û mafê însana nayê, bi qanûnê tey beşerî, bi komunîstî û sosyalîstî wê heq û mafê te werî. Ava ev 40 50 sala heq û mafê Kurda bi dest hate xistin. Ê zulm li Kurda hatiye kirin, heq û mafê Kurda hatiye bi dest ji we hatiye standin. Ka êdî ev partiya got bê ez ê heqê Kurda ênim ka çi heqê Kurda anî? Tu heqê Kurdan anî. A partiya bi navê Îslamî jî got bazê Îslamê ênim ev sedsala ka çi Îslam aniye. Dîsa çerxa layîqliqê û demokrasiyê digerê. Bes yanî peyva partiya herin. Yanî hûn dev ji Quranê diqerin peyva partiya yanî serokê partiya te ji Allah çêtir zanî haşa. Qanûna Allah Teala têra hiqûqê te nake kêmayî tê de heye. Ji serokê partiya te û ji însanekî weke te ya wê heq û mafê te yênê. Ev tev xapandin e. Hemû we dixapênin. Bes we nexapandin. Ha ku Qur'ane ne li nav me de bana û hûn bi we hatibana xapandin normal bû. Ya va Qur'an e. Û hê jî hûn ev Qur'an wa deşîfre dikê. Fi'lê wa, zerara wa, fitne û fesadiya wa ji me re deşîfre dike, hê jî hûn fehm nakin. Waxiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê Rebin û Rebbê alemê ye.